Ofîsa Kerkûk ya Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartinan amadeyiya xwe bo rêvebirina hilbijartinan civata parêzgehê derbirî û diyar kir ku li hêviya bersiva hikûmeta Bexdayê ne. Qeys Mihemed Rêveberê Ofîsa Kerkûk ya Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartinan ragihand, heta nûke bi fermî nehatîne agehdarkirin ku erê ev sale hilbijartinin civatên parêzgehan lê Kerkûk dihêne kirin yan ne. Navbirî di peyveka rojnamevanî de gotî, Di haletê encamdana hilbijartinin civatên parêzgehan de, em wek Ofîsa Kerkûk dişên hilbijartinan birêve bibeyn û amadekariyên temam bo bikeyn û me çi kêşet rêvebirina hilbijartinan de nînin. Li ser encamdana hilbijartinan jî li deverên Kerkûk yên hişta li bin destên DAIŞ, navbirî diyar kir ku divêt rêkarên encamdana hilbijartinan li wan deveran ji lay hikûmeta Bexda ve bihêne destnîşankirin. Her li ser wî babetî Ehmed Hacî Reşîd Serokê Komela Îslamî ya Kurdistanê di civata nînerên fîdral de gotî, Herçende hindekan divêt Kerkûk ji wan hilbijartinan bihête bêbehrkirin û haletekê taybet bo peyda bikin, lê me wek Kurd divêt hilbijartinên wê parêzgehê digel hemî parêzgehên dî bin. Wî Parlamanterî di peyveka rojnamevanî de gotî, Turkuman û Ereb ji bilî ku daxwaza paqijkirina tomarên dengderan dikin, hevdem daxwaz dikin jî ku guharîn di demografiya bajêrî de nehête kirin, çunkî wan tirs ji encamê dengan heye. Navbirî got jî, Eldîf rêjeya dengan ya hilbijartinên dumahiyê yên civata nîneran Kurd zûrî nebûyne, ji ber hindê encamdana hilbijartinan di berjewendiya Kurdan de ye û Ereb û Turkumanan tirs ji hilbijartinan heye û em wek Kurd li wê bawerê ne ku nabît Kerkûk ji hilbijartinên civatên parêzgehan bihête bêbehrkirin. Herçende jî demê hilbijartinan ji lê civata wezîrên fîdral ve hatiye destnîşankirin ku roja 16 heyva Îlûna bihêt, Ehmed Hacî Reşîd gotî, Pitiriya fraksyonan digel hindê de bûn, ew parêzgeh bo demê salekê bihête xistin û li roja 29 Nîsana sala 2018 digel hilbijartinên civata nîneran bihêne kirin. Li ser razvekirina yasaya hilbijartinan jî wî parlemantarî gotî, Yasaya kevin sê caran hatiye razvekirin, ji ber hindê nûke yasayeka nî hatiye darêtin û 50 sedê birge û xalên yasaya kevin hatine guharîn.